Bi hezaran kedkar û karker, tevgerên kedê, siyasetvan û aktivîst di rewşa awarte de ji bo yekê gulanê pîroz bikin li qada pazara gela Bakırköyê hatin gelhev. Îsal li seranserê Tirkiyeyê ji ber hewldana darbeya leşkerî bi hezaran kedkar û akademisyen ji karê xwe hatin avêtin û dûrxistin. Tevgerên kedê, xebatkar û akademisyenên ku ji karê xwe hatibûn avêtin bi kortejan ketin qadê û bi sloganan daxwaza mafên xwe kirin. Dibim qoy wiha serbestînê ne. Eke mirov serbest be, mirov güc be, mirov şixwe evî operasyona vîştihan çênake, bayrame yekî mawîzê, bayrame gele herkes serbest biçe. Evê li hacî gele wisa güvenayê xelqê hebe ku serbest be. Bî baskînî, bî vêverê hezar salî dijî vî tiştê çêke, naşte serî ya nişe. Ji Partiya Sosyalistên Kurdistanê kesên ku xwestin bi ala Kurdistanê têkevin qadê ji hêla polîsan ve hatin astengkirin û sê kes hatin binçavkirin. Serokê Giştiyê Keskê Lamê Özgen ji dengê Amerîkayê re di derbarê yekê gulên de axivî. Wî diyar kir ku di nava salekî de mafê gelek kedkarin hatine binpêkirin û bu haber dewam dike. İsal Umzan'ın dişi o hali, o embrejin dişi darbeya meat irmeyi iktidara AKP lembere ketkara karkera hezin demokratik partiyen muhalif gelek zılmızlıkta peş kıstın. Tevgerên kedê her sal hewl didin ku yekê gulanê li qada Taksimê pîroz bikin lê ji ber ku destûr nayê dayîn di navbera kedkar û polîsan de pêvçûn derket û gelek kes hatin binçavkirin. Her wiha tevgerên kedî jî li qadê axivîn û diyar kirin ku ev ji bo wan dest bike ew ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Li yekê gulanê de li qada mîtîngê daxuyanekî hevpar bi navê Na em bi serketin hata xwendin. Xunav altın bi Kurdî daxuyanî xwend û diyar kir ku li hember ew qas zilmê ew bi serketine. Em bi serketin kesên ku rojên gul û azadiyê bawer dikirin bi serketin. Em ku jiyana wan bi derew û dek û dolaban wenda kirin. Em bi serketin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul.